Baş xwendekarên hêja, wana me ji refê nehare ye, beşa çarem, rûpela not û şeşa ye, mirabin gav bi gav. Wana me çi ye? Rêjeyên sêgoşeyî ji goşeyeke teng re. Rêjeyên sêgoşeyî ji goşeyeke teng re. Em werin destpêkê teşa xwe çêkin. Ji xwe teşa me çi ye? Sêgoşe ye. Em teşa xwe çêkin û li ser teşe em biaxivin. Em nas bikin bê rêjê me nî sêgoşeyî çi ne. Ji xwe divê ji sêkoşeyeke tîk re be. Sêkoşa me divê tîk be. Li cem me ev goşeya bî tîk e. Goşeya bî tîk e. Li cem me goşa A û A sî her du jî goşê teng in. Hûn kîja goşeyê bibin hûn dikarin li gorî wêna hûn deynin. Em ê werin goşeya sî hilbijêrin. Em ê A sî hilbijêrin. Gava ku em goşeya sî bibin em hilbijêrin. Destpêkê em ê werin jen nas bikin bê kîjanê jen e. Em ê nas bikin kîjanê jen e, kîjanê beramber e, kîjanê cîran e. Em ê li gorî goşeya tîk herin, li gorî goşeya teng. Li gorî goşeya tîk em ê çi nas bikin? Jen. Jen timî li kur e, jen timî beramberî goşeya tîk e. A sî dibi çi? Dibi jen. Em ana werin goşeya a teng. Kîjanî a teng me hilbijart? A sî. Çi beramberî sî ye? A bî. A beramberî goşeya teng ew em jê dibêjin beramber. Beramber. Li cem me çi dibîne? Sî bî. Em ji sî bî re dibêjin çi? Cîran. Cîranê çi ye? Cîranê goşeya a teng e. A sî. Em ana werin em rêje çêkin. Em rêjeyê xwe çêkin. Em werin rêje çi bibin? Beramber belavî jen. A bî. A bî. Belavî çi ye? A sî. Ev rêjeyê li cem me. Em ji rêja A bî belavî A sî re dibêjin çi? Em jê re dibêjin sayn. Sayn. Saynê kîja goşeyê me kîja goşe hilbijart? Goşeya sî. Saynê sî. Em werin zagonayê deynin. Saynê sî çi belavî çi ye? Beramber beramber belav jen. Ev zagona sayn e. Em ana werin rêjeya xwe nîdim. Rêjeya me nîde çi ye? C B belavî A C A C. Em ji vê rêjeyê dibêjin çi? Em dibêjin kosayn. Kosaynê çi ye? Kosaynê C. Wê zaxonayê çi be? C B çi ye? Cîran e. Cîran. Belav. A C çi ye? Jen. Ev jî zaxona kosayn. Kosaynê sî. Em ana werin çi rêje li cem mama? A B belavî B C. A B belavî B C. Em jê re dibêjin çi? Tancan. Tancanê C. A B belavî B C tancanê C. Em werin zagonayê çi be? A B. Çi bû A B? Beramber. BC çi ye? Cîran. Rêjeyên sêgûşeyî çi li cem e derketin? Sayn, kosayn, tancan. Hûn ê va her sîn rêjeyan ezber bikin, tev zagonên wan hûn ê ezber bikin ji bo ku hûn nas bikin bê mero li ku dekê bi kar tînin. Em ana werin mînakê ser bibin ji bo hûn bêtir nas bikin bê mero li ku de bi cî tînin ya mero bi kar tînin. Mînak, Em werin teşa xwe çêkin. Sêgûşe. A B C. Li vê dekê teşa me sêkûşeyek A B C ye. Ji me re gotine A B C sêkûşeyeke di di gûşeya B de tîk e. Di gûşeya B de tîk e. Ji me re gotine çi? Gotine kanî em dirêjahiya em dirêjahiya dirêjahiya A C bibînin. Dirêjahiya A C bibînin. Ji xwe li vê dekê 8 santîmetre danime û li vê dekê 6 santîmetre danime. Çi jî ji me xwestine di mînakê de gotine em rêjeyên Rêjeyên gûşeya sî bibînin. Rêjeyên gûşeya sî em bibînin. Em rêjeyên sêgûşeyî Ji goşeya sî re bibînin. Wana ne sayn ji me xwestiye û ne kosayn û ne tancan ji me xwestine. Ji me re gotine rêjeyên sêgoşeyî. Rêjeyên sêgoşeyî gava ku ji me re nebêjin yek tenê yanî wa ji me re ne negotine yekî janê ji wa em ê hersiya bibînin. Em ê sayn jî bibînin, em ê kosayn jî bibînin û em ê tancan jî bibînin. Ana em werin destpêkê em çi bibînin? Destpêkê ji me re gotine çi? Gotine em dirêjahiya A C bibînin. Em dirêjahiya A C A C çawa bibînin? Ev ne jen e. Em nikarin li gorî Fîsaxors derxin. Li gorî Fîsaxors, Fîsaxors ji me re digot çi? Digot dama jenê yeksanî dama her du kenarên tîk e. Em ana werin kîjanê ji wa jene? A sî. A sî dam. Yeksanî sî bî sî bî dam. Komkirin bî a dam. Bî a dam. Ana em werin a sî a ku em dixwazin nas bikin bê dirêjahiya wê çi qeyse ye. Em deynin a sî dam yeksan. Sî bî sî bî çi qeyse ye? 8 dam. Komkirin bî a çi qeyse ye? 6 dam. Em werin 8 dam çi qeyse ye? 64. Komkirin. Şeş dam çi qeyse ye? 36. Li vê dekê 64 komkirin 36 çi qeyse didime? Sed didime. Asî, dam, dibi, sed. Lê bala xwe bidênê asî dam e. Em ê werin bikin kokdam herdua. Kokdam ji bo bi damêr here kokdama sedî jî. Kokdam damêr dire kokdama sedî çi qeyse ye? Deh. Deh santîmetr. Deh santîmetr mar derket dirêjahiya AC. Em werin li vê dekê deynin deh santîmetr. Me sayn û kosayn û tancan me nas kirin rêjeyê xwe nîn goşeyî. Em ana werin hinek têbinî cem me hene divê em nas bikin bê çi ne. Têbiniya yekem ji me re dibêje çi? Dibêje rêja me nî sayn û a kosayn û a tancan dibê hejmareke pozîtîv bi. Çêna bi hejmarê negetîv bi ana di riya mînaka re û lê nas bikin noyê evana hejmar mar derkevin. Divê hejmarê me pozîtîv bin. Çima divê pozîtîv bin? Ji ber girêjeyên dirêjahiyên kenaran in. Rêjeyên dirêjahiyên kenaran in. Ev a yekem. Em ana werin a duyem. Ji me re dibêje çi? Sin Saynê sî û kosaynê sî her du wê ji yekê biçûktir bin. Her du wê ji hejmara yekê biçûktir bin. Çima sayn û kosayn me got lê me tanj negot? Bala xwe bidênê. Sayn zagonayê çi ye? Beramber belavî jenê ye. Beramber belavî jenê ye. Dirêjahiya jenê ji a beramberê meztir e. Dirêjahiya îna meztir bi, gava ku hejmara piçûk di parê de bi û paran jê meztir bi, wê hejmara me ji yekê biçûktir bi. A sayn û a kosayn herduka wê biçûktir bi. Lê ana meselen a a tancan, a tancan çi bela beramber belavê cîran e, belkî par ji paranê meztir bi. Em nizanin bê çawa ye. Bes li vê dekê jen wê ji veya meztir bi. Dibe par ji paranê biçûktir e ji ber wilo wê rêjeya wê ji yekê biçûktir be. Asya çi ye? Asya ji me re dibêje çi? Saynê sî ji yekê biçûktir e lê ji sifir meztir e. Ji yekê biçûktir e lê ji sifir meztir e û kosayn jî wilo. Ji yekê biçûktir e lê ji sifir divê meztir be. Divê rêja wê ji sifir meztir be. Em werin a çara ji me re dibêje çi? A çara dibê hemên pîvanê ji rêjeyên sêgûşeyî re tune ne. Hemênî pîvanê tune ne. Gojmer gotin kanî meselen sayn û kosayn wa nas bikin bê çi qeyse ye hem hemanê yenî pîvanê tune ne. Em ana werin mînak. Em teşeya xwe jî çêkin. Ji xwe em ê di riya mînakê re nas bikin bê mero li kuê dekê vana bi cî tîne ya çawa mero çareser dike. Sayn û kosayn. A, B, C ji xwe sêgûşak tîk e. Em ana werin dirêjahiya AB şeş danime. Dirêjahiya CB heşt santîmetr danime. Şeş santîmetr danime. Mînak ji me re dibêje çi? Dibêje A, B, C sêkoşeyeke tîk e. Çi ji me xwestin wana? Bala xwe bidinê dirêjahiya A B danime lê dirêja û A B C danime lê A C nedanime. Gotine em dirêjahiya A C bibînin. Em dirêjahiya A C bibînin. Çi jî ji me xwestine? Gotine em rêjeyên goşeyî ji goşeya sî re em bibînin. Em rêjeyên Gûşeyî ji gûşeya sî re bibînin. Em ana werin çare bikin. Li vê dekê sêkûşeya tîk em nikarin Fîsaxors bi kar bînin. Em karin di riya Fîsaxors re A, C em dirêjahiya wê nas bikin. Di riya Fîsaxors re ji me re Fîsaxors me re dibêje çi? Dibêje dama jenê yeksanî dama her du kenarên tîk e. Kîjanê jene? A, C. A, C jene em werin A, C, dam, yeksanî, dama her du kenarên tîk. A, B, dam, komkirin, B, C, dam. Em ana werin ji xwe A C em dixwazin dirêjahiyayê nas bikin. A B A B çi qeyse danime? Şeş. Şeş û endamê ji xwe hûn ji bîr nekin. B C çi qeyse danime? Heşt dam. Em ana werin şeş dam çi qeyse ye? 36. Heşt dam çi qeyse ye? 64. A sî dam. 36 komkirin 64 çi qeyse didime? Sed. Lê a sî dam e. Em werin kokdamayê derxin. Asî, Em bikin kokdam, ji bo dam bi kokdamê re here û sed jî em bikin kokdam. Dam û kokdam bi hevdûr dire mîne asî. Kokdama sedî ji xwe çi qeyse ye? Deh. Deh santîmetr. Li vê dekê li cem me jen çi qeyse da me? Deh santîmetr. Ana pirsa wanî duyem ji me re dibêje çi? Dibêje em rêjeyên rêjeyên sêgûşeyî ji gûşeya A sî re bibînin. Ji me re gotine A sî. Yanî sî gûşeyeke teng e. Em werin li gorî sî em sayn û kosayn û tancan çareser bikin. Ji ber ku wana ne ji me re gotî ne sayn û ne kosayn ne tanc. Gotinê rêjeyên sêgûşeyî. Rêjeyên sêgûşeyî em ê hersiya nas bikin. Em werin sayn. Zaxona sayn çi qeys hebû? Saynê sî. Beramber belav jen. Beramber berambera goşeya sî çi ye? A B. A B. Ji xwe jen A. C. A B çiqey sedanime? Şeş. A C çiqey sedanime? Deh. Em belavî di duwa bikin. Em deh jî belavî di duwa bikin. Wê çiqey sevdime? Şeş belav di du, sê û deh belav di du, pênc. Ji xwe me neyênî pîvanê tune ne, hewnê hejmara xwe deynin û hew. Em ana werin kosayn. Kosaynê gûşeya sî. Zaxonayê çi bû, çi belavê çi bû? Cîran, cîran, belav, jen. Em ana werin. Cîran kîjanê ye? Cîranê gûşeya sî kîjanê ye? Sî bî. Sî bî. Belav çi? Belav jin. A sî. A sî. Sî bî. Çi qey sedan me? Heşt. A sî deh. Em belav di do bikin. Em deh jî belav di do bikin. Heşt belav di do. Çar, deh belav di do. Pênc. Çilce mama tancan. Tancanî sî. Em werin zagonayê çi belav çi ye? Beramber belavî cîran. Beramber belav cîran. Em ana werin beramber A, B tîpê wa deynin û dû re hûn ê bikin hejmar. Cîran çi ye? C, B. C, B. A, B çi qey sedan me? Şeş. C, B heşt. Em werin belav di do û heşt jî belav di do. Çi didime? Sê belav çar dayî me. Bala xwe bidênê a yekem ji ber gotin em dirêjahiya a sî bibînin. Lê go Lê ku ji me re gotin ka em dirêjahiya asî bibînin, hûn ê ji me bi xwe ve nas bikin ku divê em dirêjahiya asî di riya Fîsagors re nas bikin û dû re em rêjeyê xwe nas bikin bê çi qey seyim. Ji ber ku asî jî wê jen be ya me hegek kenarek dibe divê hûn nas bikin di riya Fîsagors re û dû re hûn ê werin rêjeyê xwe çê bikin. Divê hersê kenar em nas bikin bê çi ye û dû re ku em rêjeyê xwe çareser bikin. Em ana werin pêkanînên rêjeyên sêgûşeyî em nas bikin pêkanînê wê çawa ne. Pêk pêkanînên rêjeyên Sêgûşeyî. Em werin teşe çêkin. Teşê me sêgûşeyî. Ji xwe divê sêkuşeya me tîk be A, B, C. Em werin C, B heşt santîmetir danime. Ji ber gotina A, B, C, A, B, C sêkuşeyeke tîk e di guşeya B de. Sêkuşeyeke tîk e di guşeya B de. Û dirêjahiya CB heşt santîmetir danime. Û çitek dijî danime gotine. Saynê A Saynê A çiqas danime? 4 belav 5. Saynê yê jî danime. Gotine çi? Gotine em dirêjahiya A C bibînin. Em dirêjahiya. A, C bibînin. Bala xwe bidênê hew kenarek tenê danime û nikarin di riya Fîsaxors re ew çitek diri û nas bikin kenarek tenê danime. Em ê çawa nas bikin dirêjahiya asî? Bala xwe bidênê wa çi dayî me? Wa sayn dayî me. Wa rêjeya sayn dayî me. Sayna kîja gûşeyî? A a. Wa ji ber gotî saynê a yanî a gûşeya teng e. Em werin a gûşeya tenge ji xwe destpêkê hûn ê ji xwe nas bikin bê kîjanê jen e, kîjanê beramber e, kîjanê cîran e û dûr e hûn ê werin çareser bikin. Gûşeya a a teng e. Çi beramberî wê ye? C, B dibe beramber. Û a C beramberî gûşeya tîkê dibe Jen, Çilde mema cîran, cîran a bî cîranê gûşeya a ye. Werin çare bikin. Em werin me gumêş çi nas bikin? Saynê A. Saynê A zagonayê çi bû? Zagona sayn çi bû? Beramber belav jen. Em werin beramber çi ye? C B. Jen A C. Ma ev ne rêje ye? Ha ev dibe rêje. Û wana rêja sayn çi qeyse dayî me? 4 belavî 5 e. Em werin vê rêjê bikin 4 belavî 5 a wa dayî me. Em werin ana beramber. Beramber çi qeyse danime? Heşt danime. Û jen asî ji xwe em nizanin bêjen çi qeyse ye. Em ana werin di riya çeperastê re em nas bikin bê asî çi qeyse ye. Em werin heşt, hevdan, pênc, belavî, çara. Çi qeyse dime? Pênc hevdan heşt hevdan pênc 40 didime. Belavî çara deh dame. Deh santîmetr. Wenas kir bî mero çilo kare fêde bike ji saynê a. Saynê a danime gotine çar belavî pênca ev rêje ye. Ha ev rêja hanê ye. Me ev rêja han kir çar belavî pênca û ji xwe zaxona sayn me li vê de kêhişt beramber me nas kir beramber çi ye heşt e û a sî jen e di riya çeperastê re me nas kir bê a sî çi qeyse ye ji ber ku kenarek tenê nas dabûn me û her du kenarên din nenas bûn. Em ana werin pêkanînan duyem. Em teşe çêkin. Teşe sêgûşeyê. Sêgûşeyeke tîk e ji xwe. Sêgûşe ne tîk be em nikarin bi kar bînin va rêjeya. A B C. Ji me re gotine A B C sêgûşeyeke tîk e di tîpa B de. Sêgûşeyeke tîk e di tîpa B de. Gotine A C çiqey se danime? Dirêjahiya wêna 5 santîmetr danime. Dirêjahiya A C 5 santîmetr danime. Û çi jî danime? Kosaynê gûşeya sî. Çi qeyse danime? Sê belav 5. Em werin bê wana çi ji me xwestiye? Gotiye em dirêjahiya sî bî em bibînin. Em dirêjahiya CB bibînin. CB bibînin. Min ji ber got destpêkê hûn ê çi nas bikin? Destpêkê hûn ê werin jen û cîran û beramber hûn ê ji xwe nas bikin. Wana ji ber kosaynê çi dayî me? Kosaynê gûşeya sî dani me. Gotinê sî gûşeyeke a teng e. Çi beramberî wê ye? A, B. Dibi beramber. Beramber a sî jen. A sî jî jen. Sî bî dimîne çi? Cîran. Destpêkê hûn ê ji xwe re vana nas bikin, ji bo hûn nas bikin bê hûn ê çilo çare bikin. Dîsa dirêjahiya kenarekê tenê danime lê rêjak danime, rêjak kosayn vê neqlê danime gotine sê belavî pêncayim. Em werin çare bikin dirêjahiya CB em nas bikin. Em werin di riya kosayn re. Kosaynê goşeya çi? A C. Zaxonayê çi belavî çi bû? Cîran. Cîran, belav, jin. Cîran, kîjanê ye? Dirêjahiya CB. Ew rêje ye. Jin, A, C. Evaya ne rêje ye. Rêja çi ye? Rêja kosaynê C ye. Em werin bikin CB û AC ha ev rêja kosayn e. Çi belavî çi ye? Sê belav 5. Em ana werin cîran. Cîran çi ye? C B belavî jenê A C. Ji xwe ana hûn werin C, B wana ji ber gotî em dixwazin dirêjahiya wêna çi qeyse bi û A, C wana 5 dayî me. 5 bibûrin. C, B C, B belav 5 yeksan em werin rêja xwenî a godanime. Em deynin sê belav 5. Di riya çeperastê re em ê nas bikin. CB yeksan 5 hevdan sê belavî pênca dibi 15 belav 5 yeksan sê santîmetr dame. Sê santîmetr dame. Me di riya çir nas kir, me di riya vê neqlê di riya kosayn re, di riya rêjeya sêgoşeya a kosayn me nas kir. Em werin pêkanîna a sisiya. Werin destpêkê teşa xwe çêkin. Mer gotine A, B, C sêkoşak tîk e di goşeya B de. Dirêjahiya B A çiqas danime? Dirêjahiya B A çiqeyse danime? 5 bihnok 4 santîmetr danime. Çi jî danime? Bê neqlê tancan danime. Tancanê kîja gûşeyê danime? Tancanê A. Ji me re gotiye rêjaye çi qeyse ye? Yek belav sê. Çi ji me xwestine? Dirêjahiya sî bî xwestine. Em dirêjahiya sî bî bibînin. Dîsî jî wek gom ji wer got hûn ê destpêkê jen û beramber û cîran hûn ê nas bikin. Ana guşeya me nî tîk a bî ye. Çi beramberî wê ye? Sî a. Ev dibi çi? Dibi jen. Wana ji me re gotî çi? Gotine tancanê a. Li vê dekê a A goşeya teng e. CB beramberî wê ye. CB dibe beramber. Çi cem ma? B A ev çi ye? Cîran. Destpêkê hûn ê ji xwe nas bikin bêvaya çi ye hûn ê li gorî goşa herin, li gorî goşeya tîk hûn ê jenê nas bikin û li gorî goşeya ku wa dayî me Hûn ê nas bikin kîjan ê gûşa teng e, hûn ê li gorî wê beramberê nas bikin û ji xwe a dibîne cîran. Em werin çare bikin gotine dirêjahiya CB em bibînin bê çi qeyse yê. Dîsî jî ji xêrî dirêjahiya kenarekî ne danime lê çi danime? Tancan danime. Em ê diriya tancan re nas bikin bê dirêjahiya kenara CB çi qeyse yê. Em werin deynin tancan. A. Zagonayê çi bû? Beramber. Hûn ê zagonê na xweşik ezber bikin ji bo hûn cî di nas bikin bê hûn ê çilo çawa deynin. Beramber, belav, cîran. Beramber kîjanê ye? C B Cîran A B Ana ev ne rêje ye dîs rêje ye rêjeya A tancan e rêjeya A ku danime yek belavî sisiyayî yek belav sisê em ana werin beramber li vê dekê beramber çi ye? C B belavî cîran B A. C B wana ji me gotiye em dirêjahiyayê divê nas bikin belavî B A çi qeyseyê B A? 5 bêhnok 4 Yeksan rêja ku danime yek belavî siya. Em werin di riya çeperastê re C B yeksan 5 5 bêhnok 4 em ê bikin hevdanî yekê dibe 5 bêhnok 4 belavî sê. Çi qey dime? 5 bêhnok 4 belavî sê yek bêhnok 8 santî mitr dame. Di riya va pêkanîna re me pêkanînê li ser jî me birin. Di riya sayn û kosayn û tanca re me nas kir bê me çawa dirêjahiyên kenara nas bikin ew rêje didin me hûn ê werin bikin rêje hûn ê zagonê wa jî deynin hûn ê bikin di riya çeperastê re hûn ê dirêjahiya kenara nas bikin. Em ana werin her du têkiliyên di navbera rêjeyên sêgûşeyî. Du têkelî li cem me hene, em werin. Heger têta gûşeyeke teng bi. Heger têta gûşeyeke teng be. Gûşeyeke teng be di sêkûşeyeke tîk de. Heger têta û ji xewnê bêjin têta çi ye? Têta jî gûşeyek ê navdar in, gûşeyekî navdar in. Em werin deynin bê ev her du têkeliyê me çi ne? Her du têkeliyê me Sin, dam, têta. Komkirin, Kosayn, dam, têta, yeksan, yek. Ev yek jî me nas kir. A di dua ji me re dibêje çi? Dibêje tancan ê têta çi belav çi ye? Saynê têta belavî kosaynê têta ye. Hûn dikarin di riya tancan re nerêje be, hûn dikarin her tancanekê bikin sayn belavî kosaynê têta ê nefsa gûşê, nefsa gûşeya wê, me gotî teta belkî ana vê de kê tancanê sî be. Hûn ê bêjin saynê sî belavî kosaynê sî. Belkî rêje nedin me, yanî tancan nedin me, lê sayn û kosayn dane me, gotine kanî tancan em nas bikin bê çiyê hûn ê werin bikin sayn belavî kosayn, Her sayn belavî ku saynê nefsa gûşeyê, nefsayê tancan e. Ji xwe ev jî sayn dam ê têta komkirin ku sayn dam têta yeksanî yekê ye. Em ana werin mînakê ser bibin û nas bikin bê çawa ye. Bê mero çilo bi kar tîne ya bi cî tîne. Mînak. Heger têta gûşeyeke teng be. Gûşeyeke teng be. Di sêkûşeyeke tîk de. Di sêgoşeyeke tîk de. Çi danime û gotine û kosaynê wê kosaynê têta çi qeyse danime kokdam di do belav di do. Çi ji me xwestine em saynê tête û tancan tête bibînin. Ji xwe tête nefsa wê gûşeya C'yê, gûşeya A'yê, gûşeya B'yê yanî ana em karin ji wir bêjin ku saynê C, ku saynê A'yê lê sêgûşeyeke tîk de ye. Û tê te gûşeyeke teng. Ji ber gotin gûşeyeke teng û nê li gorî wêna beramber û cîran û jen nas bikin. Ana wana kosan dayî me û gotine kanî em sayn û tancanê bibînin. Ne kenar danime û ne tiştek danime. Hew rêjak tenê danime. Vê neqilê rêjak tenê danime û kenar jî nedanime. Em werin di riya çi re em ê çare bikin? Hûn ê werin va di têkeliyên we hene, di têkeliyên we hene, hûn ê di riya têkeliyên xwe re nas bikin. Bala xwe bidênê ev ev hûn nikarin bi kar bînin lê li vê dekê vay kosayn danime û li vê dekê yeksanî yekê ye. Çi li cem e ne nas dimîne, sayn ne nas cem e dibîne. Li vê dekê ev herdu em nas dikin bê çi qeyse ye, em karin di riya Vê têkeliyên re nas bikin. Em werin deynin Sin dam. Komkirin Cosine dam têta. Yeksanî yekê. Li vê dekê em nizanin bê sin çi qeyse ye. Komkirin lê cosine kokdama dido belav dido danime. Kokdam. Di do, belav di do. Û hûn bikin dam. Hûn damê ji bîr nekin. Yeksan yek. Em ana werin li vê yekê Sayn dam tê ta komkirin. Ev dama han ji kokdamê re ye jî û ev dam ji diduwa re ye jî. Kokdam, kokdama diduwa dam, dam kokdamê re dire çi dimîne? Mîne dido û dido dam çar yeksanî yekê yî. Em ana werin bikin Sin, dam, têta. Yeksan. Em ê werin ê nas deynin alîkî û ê nenas em ê bibin biguherin aliyê di. Em ê çi bibin? Em ê sin cê wê bihêlin. Em ê di do belavî çara em ê bibin aliyê di. Em ê hêmaya wê jî biguherin. Dibi di do belav çar. Em ana werin. Yek kêmeng du belav çar. Li vê dekê ago paranayê tune bi yek ki em ê werin her du paranan jî bikin yek. Em ê çi bikin? Em ê yekê hevdanî hejmara çara bikin û çar jî hevdan hejmara yekê bikin. Em werin, em ê çar hevdanî par û paranê her dua bikin. Dibi çar belav, çar kêmek. Em ê yekê jî hevdanî çara bikin û hevdanî di dua jî bikin. Çi didime? Di do belav çar. Di do ana em werin, di do çar kêmek di do çi qeysî didime? Di do. Çar, Kêmek di do do dime û li vê dekê paranê wê em ê nefsa paran deynin. Di do belavê çara dayme. Ev di do belavê çara a çi ye? A sayn dame. Lê em ê werin a sayn bibînin. Em ê werin sayn kokdamê yê derxin. Em bikin kokdam. Bi vêna jî bikin kokdam. Em ê her du aliya bikin kokdam ji bo em ji damê xelas bin. Di du, belav çar, par û paran her du kokdam in. Çi cem dimîne? Dibîne ev kokdam damêr dire bîne saynê tê te. Kokdama di dua çi ye? Kokdam di do. Kokdama çara çi ye? Di do ye. Vê dekê em karin bikin kokdama di dua û kokdama çara. Kokdama di dua vê dekê kokdam di do dimîne, kokdama çara di do dimîne. Sayn çiqey semer derket? Kokdam di do, belav di do. Mesayên di riya vê tekeliyê re nas kir. Gotine, Em tancanê tê te jî dixwazin bibînin, tancanê tê te û ti kenar li cem me tune li dirêjahiyê ti kenarî li cem me tune ye, lê sayn û kosayn her du li cem me ne. Em nikarin vê nadeynin. Her tancanik, mane min ji ber ku her tancanik hûn dikarin bikin sayn belavî kosayn. Em werin her tancan a guşeya têta saynê têta belavî kosaynê têta ji xwe divê ji nefsa guşeyê re be. Çênabû em bêjin tancanê C û saynê A belavî saynê B çênabe divê ê nefsa guşeyê be. Em ana werin sayn çi qey semar derket? Sayn kokdam di do belav di do mar derket. Belavî çi ye? Belavî kosayn e. Wa kosayn çi qey sedaîm e? Kokdam di do belav di do. Çi cem e derdikeve? Di do kokdam di do û di do kokdam di do. Ê dûr me hevdanî hevdu kirin. Û ê nêzîk me hevdanî hevdu kir bi dido kokdam dido û dido kokdam dido bi hevdûr sade dibe çil cem dimîne yek hevdûr sade dibin çil cem dimîne yek. Tancanê têta yek li cem me didikeve. Vê dekê me mînaka xwe me çareser kir. Me di riya va têkeliyan re me nas kir bê saynê me çi qeyseyî ji ber ku kenarên kenar nedabû me, dirêjahiya kenaran nedabû me hûn dikarin va têkeliya bi kar bînin û di riya vê têkeliyê re jî ji xwe me tancan nas kir. Xwendekarên hêja bi vî awayî wana xwe bi dawî kir, ez bi hêvî me ku we sûd girtibe û saeta we xweş.